Rameleya Parêzvanên Bajarê Amedê li Bakurî Kurdistanê li ser bûyerên Cizîra Botan raporteke berfireh amade kir û tevî malbatên qurbaniyan di daxuyaniyekê de ji raya giştî re eşkere kir. Serokê Komeleyê Tahir Açî diyar kir gotinav 5 û 12 Eylûnê de 15 sivîl ji ber çekên giran û 5 sivîlên din ji ber gonikaribûn bigihên nexweşxaneya jiyana xweşdestdan. Açî dazanîn ku 25 polîsên Tirk jî di pevçûnan de birîndar ketin. Alçî daxuyaniya waliyê Şernexê rexne kir û got got kesên li wî bajarî hatin kuştin hemî sivîlên cizîrê ne û ne terorin wek got waliyê Şernexê got. Qedexeya 8 rojan li ser cizîrê tu bingeha xwe ya qanûnî tune ye, divê Parlamana Tirkiyê li ser bûyerên cizîrê xebat bike û Wîzareta Karên Navxweyî jî waliyê Şernexê ji kar bixe. Alçî bo tekezkirina karanîna çekên giran û kuştina mirovan bi gefê bang li netewên yekbûyî kir da got li ser rewşa cizîrê raporekê amade bikin. Dixandibe PKK ne PKK hemû sefîl hem li pizarokê xwe mecbûn em hevza xwe kî. Ev çepelê ha, ev kuçî ha ji bo ne hevza zarokê xwe medanî. Erdoxan me dikuje ji bo ne yekê medanî. Ji aliyekî din ve dayîk û xwediyên qurbaniyên Cizîra Botan di daxuyaniyê de gotin ku em dest ji doza xwe bernadin lê li gel van pêkhatiyan jî em dîsa aşîtiyê dixwazin. Her wiha Komeleya Parêzerên Amedê wê emzeyên parêzer û welatiyên Cizîrê û Amedê bidestxînin ta got ji netewên yekbûyî re pêşkêş bikin. Kolandina xendeqan li nava taxan her wiha karanînan çekên giran di heqê sivîlan de dijî mafê mirovan e. Û divê rêxistin jî li gorî van bûyeran lîkolînên xwe bike.